هر دم چمê Firat çavkaniya jiyanê bû li Bakurê Sûriye. Lê digel destpêkirina vê salê ava Firat herkêm dibet. Ne tenê têra çandinê nakit belku ava paqij bû vexwarinê jî kêm e. Li gundê Remle ya Bakurê Helebê Xalid el-Xemîs dibêjitin ava paqij 7 kilometran ji me dûr e. Ava vexwarinê bi temamî nîne. Jin 7 kilometran diçin ta ku ava vexwarinê ji bo zarokên xwe bînin. Ev demeka dirêja şareza û rêxistiyên mirovanî hûjdariyê didin li ser karasateka mirovanî li Bakur û Bakurê Rojhilata Sûriye ku kêmbûna astê ava çemê Firat gefan li ser karê bendavan dikir ku de eger da bandorê li ser berhevkirina kehrebayê bû milyonihan kesan dikir, zêdebarî êş û janên şerê navxweyiya Sûriye ewa bû dema pitir ji 10 salan vedkêşit. Darên me hişk bûne, çandiniya me hişk bûye, tiştekî me nemaye. Gefên hişka saliyê rêbirî rêveberiya Xweseriya Kurdan dibin û ew Tirkiye gunehbar dikin bi birîna avê û bikarînana wê wekû çek dijî şervanên Kurd, ku Tirkiye wan bi terorîst nav dike. Lê Tirkiye dibêjitin egerên hişka saliyê guherînên jîngehê ne wekû raporta dawiyê ya Netewên Yekgirtî bihez kirî. Li sala 1987 Sûriye û Tirkiye rêkeftineka dabeşkirina avê imza kirbûn. Li wî demê Enqere sûz dabû rê bidete derbasbûna 500 metrên sêgûşeyên avê di her çirkekê de. Lê li vê dawiyê gihişte 200 metrên sêgûşe di her çirkekê de. Bi kurtî rewş kareseteke mirovahî ye. Bandorê li 5 milyon welatiyên Sûrî û tevahiya Iraqê dike. Em nikarin avê bikirin. Bermîla avê bi 500 heta 1000 lîreyî ye. Rewşa me ne alîkar e. Çemê Firat ya bi dirêjahiya 2800 kilometran ji Tirkiye bû Sûriye heta Iraqê diçet. Li Sûriye dû bendavên sereke hene, bendava Tişrîn ya gundewarê Helebê û bendava Tabqe li gundewarê Reqe. Her dû bendav 90 sedê ji pêdiviyên kehrebayê berhev diket û ew kehrebaye bû bingehên avê têne bikarînan. û her ji dumahiya sala borî astê avê bi 5 metran yêkên bûy û eger ev rewşe berdewam bitin dê bandorê li ser bihayê berhemên çandinê jî biket. Milê jiyana gel de tesîr dike hem milê kehrebê de dema ku kerebe kêm dibe dîzel dişuxulînin ew jî bandora xwe li ser fîyatê seዕra mawada dike li sûqa û filana û kelekî wê ji wekû hûn dibîne yani niha havîne gelekî dunya germ e haceta yani pêwistiya enerjî ji bo gelekî muhim e û li kelekî wê erdên Bakurê Sûrê ji marê herî zêde ê ku avî hemîl ser çemê Firatê ne gelekî midexe û mihetên me derketin derveyî wê yani bi 100,000 hektar erd yani tesîra xwe bûn mûsima genim tesîr bû a jî mûsima pambî û şînkayî ye ev jî bandora xwe li ser tê kirin. Rêxistiyên mirovanî evên karî li Bakur û Bakurê Rojhilata Sûriye dikin hûjdariyê didin li ser belavbûna nexweşiyan li herêmên Helebê û Reqe û Dêr Zûrê ku hişka salî karîgeriyê li ser 600 sedê ji xelkê Sûriye dikin.